Xwedê bohdîn merheba ji te re. Merheba ser çav. Em îro tîne Cizîrê ne? Me got em ê hine pirsê Kurdî û Tirkî ji hewekîn ku cê heyî Cizîr kevn e. Dîroka Cizîrê çi 10,000 sal ne? Belê. Vêca me got em pirs kê ştekî ku cê tê zonî. Me pirstiş me gotibî tunel Kurdî çi ye? Gele insano zonî gele hinde insano zonî gele insano jî nezonî. Vêca milat mereq dikir ku navê tunelê Kurdî çi ye ku bêje. Navê tunelê Şikefta Rê ye. Şikefta Rê. Fekê çi re? Me jî belaş e. Fekê em Cizîrî aqil în. Silûpîlî jî aqil in. Em hemî jî aqil în. Lê tenî me jî belaş e. Em te sipas dikîn rastî jî Şikefta Rê ye. Di sê nav dî jî yê Kurdî yê hene. Lê yo em bêjî nêzîkî zimanê me Şikefta Rê ye. Ka navê qeynacî Kurdî çi ye xwedê? Navê qeynaqçî Hêsinkar e. Hêsinkar. La helal bi ser dînê min îmana me heqe mirov hêkelê te dane serê sîkê ho. Sîko sîko silûpyo te yo mewle ser evroze yo berorgî ye. Ê ka ze pirsek dî ji te kime. Gelo navê ev deriyên otomatîk. Deriyê otomatîk Kurdî navê we çi ne? Deriyê otomatîk. Deriyê otomatîk ji berê otomatîk nebîn ji zemanê berê de. Ma ne ji berê enson jî nebîn. Enson jî nebî. Ê çira navê ensona heye? Çira navê çira navê bilgisayarê heye? Çira navê erebê heye? Çira navê te heye? Ma ne tu jî ewlî nebî. Li te heyî. Deriyê berê hemî deriyê dor bîn şêvê. Ne ez ne behsa deriyê dor dikim. Behsa vî deriyê otomatîk demê wilo mirov çi deriyê nexweşxana de an deriyê em bêjin dikana de demê te çi derî vedibit. Al vê de jî êkê heyî. Kurdî çi ye? Kurdî em zanime deriyê otomatîk. Te dil û zanî hema tu yekê nezanî jî xem nakî. Mirov hemî tiştî bizane ne baş e, bi bela serê mirov. Em ji bo hevpeyvîna te te spas dikîn. Em ji vê dê em silavê xwe dinyayê de heta Marsê de çend cizîrî hebin em silavê xwe ji cizîrî hemîşka re rê dikîn. Ji bo hevpeyvîna te ji te spas dikî. Bimîne xêr û xweşiyê de dem baş. Serûçav neyêşe.